lay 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 la la lay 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 lay. Dim da da dim da da dim dam dam. Dim da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dim dam dam. Dim da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dam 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 dam. Şevbirka henekane wek şeklê nav kaxezane. Şevbirka henekane wek şeklê nav kaxezane. Hem li gund û bajarane ew dîwana henekane. Hem li gund û bajarane ew dîwana henekane. Hinek henek, hinek henek, hinek henek, hinek henek. Jinek henek cardin ji we re merheba. Em hêvî dikin kêfa we baş be û her tişt di rê de be. Belê em vê hefteyê dîsa bi mijarê nû, bi skêçê nû li pêşberî we ne. Niha skêça me yekemîn Koma Batax e. Koma Betax em berê jî lihîstibûn. Ew mijara ku li qehewê derbas dibû û hevalekî wan nedihat. Nav wê valahiyê de ji xwe re qilî kişand û nizam çi kirin. Belê niha em ê dîsa berê xwe bidin wê di qeheweyê. Ka em binihêrin vê carê hevalê wan hatine, ka mijara wan çi ye, çi nîqaş dikin. Belê hûn û Koma Batax. Dema we xweş. Ülît, te telefonê de digot careke nêm, he? Careke din ez nêm cem we. Nizam ciyê ku hûn lê bin nigê me pê nakeve, ez xwedî miaş im. He? Çi bû Filît, te riya xwe wenda kir. Mezinê me çi gotine? He? Gotine lingê pêxwas li ber deriyê soldirûn e. Saet xweş. Yaw heta nîvê şevê min didin xebitandinê meaşê eskerî jî nadin min, min jî îstîfa kir. Eskerî. Ew ne eskeriya askarî askarî. Te navê wî nizaniye loma meaşê te nedane te. Filî di şirketê de pozisyona te çi bû? Çi bû pozisyona te Filî? Pozisyona min mere. Erê. Ya şirketa çi halên çi ez di şirketin şirketa çi ya? Konfeksiyonê de ez sol ötecî. Ama hemû dinyayê tu ci xilas bibû son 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 sonê tu ci dima bû. Erê. Wî Misto kuro vê carê te qedehan tijî kiriye? Kê? Ma tu nabînî banka hatiye vir. Sono tu cî banka. Misto ji helekê xwe bi te dike were. Ha he Azadê modernîst peyam şandiye. Diya min nexweş e, ez ê bibim nexweşxanê, ez îro heta karê min biqede ez nikarim bêm. Ya te xeber de ya! Ya ev çi ye wî? Ma diya kê ne nexweş e? Wele ma diya min jî nexweş e. Yan tansiyon e, yan şekir e, ya kolesterol e. Ma çi hewceyî nexweşxanê dikê? Hema bide ber sovê bila hinek xweydan bidê temam e. Wila ya. Wî! Ma qey nexweşîna diya wî ji xumara me çêtir e ya. Ya Xwedê û Xwedê û ya çi çi mirovê bêînsaf û bêîman henin ya. Vicdansız. Welleh lo. Hevalên bi xwendê ez pir aciz bûma. Heta azad hat qet nebe em ji xwe re mijûliyekê bibînin. Em ê çi bikin? Cara din em ewqas li benda te man hindik ma û em li vê derê koma muzîkê ava bikin. Me klîp jî kêşan klîp. Heval. Erê. Kahve. Erê. Hela dikenê. Wellahî em dikarin klîpa jî bikişînin em dikarin fîlma jî bikişînin ma karê me çi Erê ye? em kesê ku klîp kêşandiye dikare film jî bikişîne. Benyamîn em ê filmek jî bikişînin. Bila hinek kes bila şerm bikin. Tamam. Ya welle bi xwe ne jî ketim heyecan ya. Filmek kurdî ne wisa. Erê erê. Ez dibim. Ma em filmek wisa bikişînin ku nedîtî nebihîstî be. Bê hempa. Bila Bahman Gobadê û nas nakin. Çawa em nas nakin? Erê Bahman Gobadê bila zimanê xwe gez bike. Ez çi dibêjim zanî? Ez dibêjim di nav fîlmê me de fîlmê honek zanistî kêm e. Honek zanistî çi ye îja? Kuro Filît, bilim qurxu, bilim qurxu. Nizane îca ya, yê jî dibêje hûn nikarin filmî bikin. Bila xwe neke hevalê me ya. Na heval hûn zanin bûyer çi ye. Eh, mijara me ev e. Senaryo bûyer li ser hîvê derbas dibe. Hîvê. Erê. Navê karakterê me Xiyas e. Xiyas. Xiyas li ser hîvê karê rênçberiyê dike. Li ser hîvê rênçberî. Erê. Willa mala min ê. Ma çima qir ketiye ewa deşta Mûşê. Erê erê. Qir ketiye deşta Mûşê û li dinyayê ti nebatek xilas nebûye. Hûn zanin. Ji ber wê yekê ew çûn ew jî çûne hîvê û ji wê re xwe re karê rênçberiyê dike. Niha Firîd tu Xiyas î. Salih tu jî diya Xiyas î. Benyamîn, ez çima dibim diya Qiyas? Lê bila kê bibe diya Qiyas? Ma ez bibim. Ez jî derhêner im. Wî. Tamam, hadê rabe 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 em dest Hûn pê bikin. pêşiya min digirin, hûn nahêlin stêrka min birbiriqe. Herê herê em nahêlin. Niha li min guhdar bikin. Hûn zanin li vê derê hûn li ber zeviyê zeviyê rûniştine. Tu Tu diya xwe erê. Benyamîn, me çi çandiye? Garis garis. Garis. Li hîvê, li hîvê erê Binyamîn. Erê erê li hîvê li hîvê. Qarşî wana neda wana hê muşteriya ye. Ya wela bisekine la em fîlme dikişîne te çiye muşteriya girtiye. Hûn amade ne? Erê. Wê gavê em dest pê bikin. Yek, di, do, si, sê, motor! Kurê min, îsal her der quraq derbas dibe, çilkek baran jî nebarî, em ê çi Ya bikin? Salih tu çi dikî? Ha? Ya tu çima tê li qemerê dinihêrî? Benyamîn, ma em kurtefilm dikişînin ez zû bizivirim. Dirêj nîne ma filma me, ez ê heydi heydi bizivirim. Ya bi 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 re xeber ne tu yê bi tu yê bi bi kurê xwe re biaxivî. Hadi tamam ya. Tamam. Hadê niha em serî de digirin. Hûn amade ne? Erê erê. Yek, do, sê, action! Me birî birî. Ya pişta xwe pişta xwe nede qemerê nede qemerê. Te got nenêre ê nanêrim. Ê wisa bi xwezayê wer xwezayê ev çi ew tu awha wiha tê. Tamam Benyamin. Ya te hemî fîlmê xirab dikî. Hadi cardin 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 cardin. Hadi ji kerema xwe re. Yek, di, do, si, sê dest pêk. Kurê min, îsal her der quraq derbas dibe, çilkek baran jî nebarî, enê em ê çi bikin? Ya Benyamin tu xwe dileyî vê av çi digere? Ya di senaryoyê de wisa ye û dev jê berdire. Wî. Tamam em ji vir dest pê bikin. Suat em dikarin ji vir montaj bikin. Ew wat vê em dikarin. Hadi. Hadi ji kerema xwe re. Erê dayê, wê quraxî dest pê bike lê xem neke heta wê demê wê baran bibare dayê. Baran bibare dayê, baran bibare înşallah dayê. Ax! Meteor ket serê me. Ax meteor barî lê qir bikeve nav dayê. Dayê meteor dibare. Ax! Yo bes bes! Ax! Meteor Ax! Feleka xayîn. Te ocaxa me şewitan te çi mekin felek. Kurê min gazina xwe ji qederê neke ê kevir serê me de bibarin. Ax ji xwe may dibaren dayê. Êdî xêr li van deran nema dibê ez biçim. Neçe kurê min, min tenê nehêle. Na dayê ez ê biçim Saturnê li wê derê pir wîdî hene qet nebe ez ê ji xwe re karek bibînim. Baş e kurê min oxir be. Qurç qurç qurç. Dayê avê nerişîne. Çima kurê Em li hîmê ne heyf e em ne li ber çemê Dîcleyê ne. Wisa. Ax lê lê lê. Wisa nebêje kurê min. Adet e. Benyamin ev çi tu serê me ye Benyamin? Ya da ara bibirin, ara bibirin, ara bibirin ya vallahi billah. Yo ez ji ku derketim ha? Ya hevano derketim xerim berdin ya. Ya hevano. Sînema hunera heftemîn e herkes nikare çêke. Gere ser realîst be, surrealîst be, gere katarsîzm nav de hebin. Hevano. Em ê niha Anîmasyonekî kurdî çêkin. Heta niha anîmasyonek kurdî nehatiye çêkirin. Wah! Anîmasyon. Erê. Mijara me jî ev e. Rojekî roviyek diçe hec. Hec. Erê. Rola bela ke rola. Benyamin tu roviyê. Ez rovî me. Filît tu gurî. Ez gurim. Hirçî. Misto! Misto! Aw. Tu hirçî. Hirç bavê te bû. Senaryo, senaryo, em fîlm dikişînin. Em ê fîlm bikişînin kuro. Ez ê te navdar bikim kuro. Haydê. Salon. Ev çi ye? Ma ne diyar e. Na. Ez jî kîvroşk im. Kîvroşk? Ma kîvroşk ew qas qelew dibe? Beriya min ma kîvroşkê qelew tune ne. Na. A tamam tamam. Bila rîz rabe rabe. Na na bibore wî me henekê xwe kir. Sehra me virê ne wer. Erê haydê. Herkes bila biçe cihê xwe. Son du sê çar action. Ez ê herim hecê. Wî tu biçî hecê ez pir gunehkar im ez jî werim hinek tobe bikim. Ha hec heca Xwedê ye ne ya tu kes ye tu jî dikarî werî were em hev re herin. Hevalno ez ne gunehkar im lê ez ji wan deran pir meraq dikim Ez jî dikarim bêm. Tu jî were kerem ke bida dû me. Bo ku va diçin? Em diçin hecê. Ez jî karim bêm. Were were tu jî were. Û her wiha bi hev re dimeşin dimeşin şevekê diçin diçin dawî de nişkê ve rovî wisa dibêje. Hevalo, hevalo em pir birçî bûn. Divê divê em ji nava xwe yekî bixwin. Ez rovî me, hevalê ga kovî me nê me xwarin. Ez hirçim serdanpê bipirçim ez jî nayme xwarin. Ez jî gur im, li ser zinara gure gur im qet nayme xwarin. Ez kîvroşk im, rindik im, xweşik im, neme xwarinê. Na na bi xwedê tu tê xwarin. Na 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 neme xwarinê. Na na tu tê xwarin heval lo şîva me kevroşk e. Benyamin, Benyamin ez ê serê te bişkinim ez name xwarinê. Hê me goşt nexwar wî. Heval no ne ku senaryoyê de tiştek wisa tune ye yanî li gor pergala ekolojîk rovî û gur nikarin kîvroşkekê bixwin û wekî din jî goştê kîvroşkê Çirre. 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 Hê me nexwarî dibê çirre. Ela me bixwara bidî. Ya dika berdin ya hûn fîlman fam nakin ya. Piştre hûn dibêjin çima hunermend dernakevin. The end. Me xilas kir. Happy the end. Na the end. Ya çawa happy the end ya. Bêje. Em pir meraq kir. Em mesaja vî fîlmê çi bû? Bi tena serê xwe herin hec. Ma hûn mecbûr in bi komekê herin hec. Peya pir xurt e. Erê wisa ye, wisa ye. Çi komîk e. Te te çêke filmekî, te çêke. Haydi. Tamam. Senaryo kî me heye. Kerem ke. Niha fîlma tirsê em çê bikin. Fîlma tirsê. Tirs. Erê erê. Navê fîlma me Elq. Elq çi ye? Cinûn e. Cinû? Cinûn ew zarokên nû dibin tên wan didizin dibin. Bi Xwedê bi Xwedê pir tirsin. Niha guhdar bikin senaryo ev e. Dayik û bavek heye zarokek wan nû çêbiye di dergûşê de nav qundaxê de. Cinûn ji bo ku cinûn nayê wan nedizine ditirsin. Erê niha rola belav dikim. Kerem ke. Binyamin tu dayikî. Tamam. Ez bav. Misto tu zarokî. Ji xwe tu jî diyarê tu çî. Te rola xwe fehm kir. Binyamin. Meramin. Ez çima dibim elk? Ma çi bikin li te diçê. Ez naxwazim bileysim. Hadi em dest pê bikin. Perîşanî nekin rolan baş bila bikin heval. Were were kurê were. Em dest pê bikin. Erê. Yek, du, sê, motor! Jinê, jinê! Hay ji zarok hebe bila ew cinûna pîs neyê nebe. Wî Xwedê neke, Xwedê neke, Xwedê kurê min mezin bike, Xwedê wî hezar salî bike, kurê min kirêt e, kurê min reşik e, kurê min rindik e, kurê min delal e, kurê min heval e, kurê min. Ez elk im, ez hatim. Wê de here elqê. Elqa pîsa heram. Elqa pîsa heram hebe. Deqekê ez kurê me binêrim kanê. Kaka. Wey Xwedê bi we peyla ez îro ne dirçime. Cara yekemîn e kêrî me hata baş e tu kirêt bûye. Pir xweş bû filma te pir xweş. Ya hela dev jê berdin. Wala ev fîlm û kêşandin bi me nabe. Hela wî azadê modernîst bigere ew ew çîngê te bira min dîn neke ya. Hebê em dest bi pataxa xwe bikin hew. Alo. Tu li ku yî? Bê ji min xilas nebûye. Tê kengê bê? Diya kuro dibe filma diya min dikişîne. Çima çawa dikişîne? Çima çawa? Diya Azade xwe navdar e ku. Ê Azad ka bêje he? Herê herê dibê navdar e. Diya min Merlin Monroe ye. He? Tekek berkirî ye. He? Ba dane binê. Perwan. Bi perwanê. Erê. He? Fil. Doktor jî filma wê dik. Kuro henekê xwe bi min neke Azo. Tê kengê bê. Tu nayê îro. Ya ev de hela dersê berde. Bê bigre telefonê. Wî. Ya ev çi ye rojê carekî yek nayê ya. Misto, tu were çûna Azad la bileyze. Na, ez naxwazim bileyzim lê ez jî dixwazim a behsa fîlmekî bikim. Fîlmekî? E tamam tu jî fîlmekî bikişî. Hadi kerem. Hadi hadi kerem ke. Anha çar heb heval hene. A dixwazin a werin a bataxê bileyzin. Lê dikin nakin ser nakevin. Ha, çima? A Binyamîn Binyamînî. Salih tu jî Salihî. Ê. Misto, ez çima dibim Salih? Ê te dişibî Saliha. A Filît tu jî Filîtî. Lê hê hevalê we yê Azad jî Nehatiye. Kuro Binyamîn ew senaryo cihekê ji min re nas tê lê ka. Ya tu çi ehmeqî kuro nav qara me dikê. De çî bider. Rûnê rûnê tê ji me re bilîzî. Na naleyzim ez siparîşê me ez. Were rûnî. Rûnê rûnê. Misto rûnê te qex nekeve xema siparîşan belê heval no. Hûn çi dixwin? Ji min re tostekî qawirmalî bîne. Tamam tam nîv. Bila tam be tam. Tu çi dixwî? Nîv bi salçe. Salçe tu? Ê pereyî? Perê wî tiyê bidî tiyê. Ji xwe Ya lîstikê ma te tu bû. mirî ma tu mirî tê bidilê. Elo belê niha jî ez ê ji xwe re jî di qewirmalî tam bû atom. Hûn bila bikin ete. Ji me re jî atom. Tamam tamam hadê hadê wê telefonê henî li jor tê. Meke. Misto Misto wele îro yewmiya te çû ez te re bêjim. Êdî êdî te şaş belav kir. Na na ez şaş belav nakim batax dileyzin. Çawa min şaş belav kiriye. Hele ez di vir de biçim. Tu hatî çi? Min got ez heya biçim ser dirma xwe bixwim. He, cî nema tu hatî li vir dirma xwe dixwî. Belê niha wê skêçek bi navê Levhaya Vala werê. Mijara wê çi ye? Mijar li ser pandemiyê ye. Belê hûn dizanin di pandemiyê de gelek qedexe çêdibin. Hin kes van qedexeya bi cî tînin lê mixabin hin kes bi cî naynin. Hin kes li gor derfetê xwe bo kar tînin. Wek em bêjin çawa tu dinihêrî li aliyekî mîtîng tên çêkirin ji bo wan qedexe nîne û aliyekî din jî bo xebatkerekî jî qedexe ye. Belê me jî ev mijar girt dest. Niha xebatkarekî me heye û hûn dizanin êdî her kes berpirsiyarekî girtiye ser xwe. Ka em binêrin hela wê çi biqewimê. Belê hûn û lewhaya vala. Dema we xweş. Serkeftin. Baş. Ev dewletekî wisa dewletekî mezin e ku her tim tenduristiya hemwelatiyê xwe dixwaze. Birayê min ê delal, ev dewlet dixwaze alîkariya we bike. Tu qe çi dikî silamet saete xweş in bûvê min. Spas abê. Ji kerema xwe re, tu dikarî hejmara nasnameya xwe ji birê xwe yê delal re bêjî? Ji ber çi? Em em dixwazin alîkariya we bikin. Ez wek memûrê dewletê her tim wekî dewletê dixwazim hemwelatiyên vî welatê bi tenduristiya xwe bijîn, em alîkariya wan bikin. Alîkarî? Êge dibêjin dewlet alîkarî nake. Werin lê binerin bilê çawa dikin. Ka birayê min ji kerema xwe re tu hejmara xwe ya nasnameya xwe bide birayê xwe. 374. 374. 780. 780. Pênc heb sifir. Yek, di, du, si, sê, çar û pênc. 3000. 3000 ceza min ji te re nivîsî birayê min. Ceza? Erê bûvê me. Tu çima derve xwarin dixwî? Li derve xwarin qedexe ye. Ê li ku bixwim? Ma ji min re çi birayê min tu dixwazî biçe biçe mala xwe bixwe tu dixwazî biçe loqentê bixwe tu çima derve dixwî? Binêr li vê derê çi dinivîse? Derve xwarin Qedexe ye. Ê te qedexe ye berê nivisand. Ê loqintê qedexe. Li kolanê jî qedexe. Tu ji xwe mala min tune cihê ez lê dişixulim bi şev li wir dibînim. Ê wê demê loqinta bigirin. Heq navê Xwedê ewa dewletê rexne dike. Ma ji te re çend loqinta qedexe ye derve qedexe ye. Heja here mala xwe bixwe. Ê mala min tune. Ê wê demê here cihê xwe yê kar bixwe. Yaw min got heya biçim kar dirma xwe li vir xwe hîn venebûye ez li hêviya Wele birayê min min eleqeder nake binêre aha lewhe li vê derê ye divê qedexe ye ez ê sê milyar ceza ji te re binivîsim. Ya ma meşê min yek û nîv ez ê sê milyar ji ku bînim? Ew min eleqeder nake lê ew maska te çima ber devê te nîne? Ya ma min viya daxist da ku dirma xwe bixwim ma ez ê bi guhê xwe bixwim dirma. Ez sê milyar jî ji bo wî dinivîsim. Ya meşê min yek û nîv ez ê ji ku bînim? Wele birê min min eleqeder nake. Ca ji kerema xwe re navê te çi bû? Navê xwe bêje ha? Sizayî. Sezayî. Sizayî, sizayî bi kurdî ye. Sezayî? Sizayî. Ew jî qedexe ye. Ew çima qedexe ye? Ma qedexe ye, navê Sizayî qedexe ye. Ya navê kurmancî çima qedexe ye? Ya birayê min navê kurmancî çima qedexe be, navê Sizayî qedexe ye heyran. Ê ji ber çi? Ê birayê min, em bêjin te li vê derê çar pênc heb mirov hatin ji vir re derbas bûn gotin wey eva ciwanekî çiqas aqil e, elo navê te çi ye? Sizayî. Ey naveke çi xweş nîne. Ê wê demê dê çi watê hemwelatiyê me navê te hez nekirin. Ê em jî wek dewlet tiştê ku hemwelatiyê me hez nekin em jî hez nakin qedexe ye. Binêr aha. Ew kî ne ke ji navê me hez nekin? He? Qedexe. Ka nasname xwe bide min. Ji te kerem ke. Ha. Ev çi ye? Du milyar jî ji bo wî cezo. Ê ji bo wî çima? Ê binayê min ma ev nasname hemû hatine rankirin, nasname nû heye. Tu çima naçî ji xwe re nasnama nû nastînî? Yaw ez ê derxim birêz karim min biborin lê bi du milyar ez karim nasnama tevahiya gund derxim. Nasnama? Ha? Ê birayê me tê nasnama tevahiya gund çima derxî? Ez ê nasnama tevahiya gund çima derxim? Ê te gavek di berê got ez ê nasnama tevahiya gund derxim. Na min negot ez ê nasnama tevahiya gund derxim. Ê birayê min te hêca gavek din ji min re got te got ez ê nasnama tevahiya gund derxim. Em em bêjim min got tu jî hema cî de ceza dinivisînî ma. We bihîst ne? Ji memûrê dewletê re qêriya. Memûrê dewletê re qêriya du milyar jî ji bo wî ceza te re dinivîsî. Ez ê ew qe pere ji ku derê bînim? Wele min eleqeder nake. Dewletê vê karê daye min ez jî vê karê pêk tînim. Bila navbera me de be. Pir xweşa min diçe. Ya dikim. Birêz Karmend, binêre. Min got ez durumekî bixwim heya biçim kar. Te min jî rê de sekinand û gora kêfa xwe tu ji min re ceza dibirî. Ê heq navê Xwedê te bi xwe devê xwe ve got birayê me. Ê binêre tu dibêjî ez diçim kar. Yanê çi? Yanê tu pereyan qezenc dikî. Tu dibêjî ez têm ji xwe re dirûma distînim. Yanê çi? Tu dikarî dirûma bistînî. Wê demê tu dikarî van cezayan jî bidî birayê me. Ya ma dirûm 5 milyon e 5 milyon. Ma em karin tiştê biha bikirin. Her tişt pir biha bûye. Wow! Yanê tu dibêjî li vî welatî devalûasyon heye. Devalûasyon tu dixwazî bêjî li vî welatî devalûasyon heye. Tu dixwazî dibêjî ekonomiya me ne baş e. Tu dibêjî ev hikûmet di dewletê re îdare nake. Tu dibêjî ekonomiya vê miletê ne baş e ne? Ya ez ê nikarim wî peyva bibêjim. Wah! Tirkî jî nizanî. Ji bo ku tu tirkî jî nizanî çar milyar ceza ji te re. Binivîse. Ê gere nivîse ez gora. Aha min ji te re nivîsî. Bi ser ez navê te jî binivîsim. Oh. Oh. De kerem ke. Bi ser ez cezayê dinê jî bidime te. Bi ser ez cezayê dinê jî bidime te. Ah vana jî hilde. Derriya te vekî be kerem ke. Bênamus. Oh. Biraw jî Be meş bese bese bese. Tu dimeşî. Dimeşe ji memûrê dewletê re yanê dewletê re protesto dike. Meşa protesto dikî. Were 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 tu sa zû nikarî ji dewletê xilas bî. Were were. Me tu meş dikî sloganan jî davêjî ne. Ji bo wî jî ez çar milyar ceza ji te re dinivîsim bes e. Çar milyar? Na na bike pênc. Bik pênc. Tu rast dibêjî tu hevalatiyekî pir baş î ez ê bikim pênc. Ya bira jî dike pênc. Ya mîna helbesta ceza nenivîsîne. Hey helbest me beçiko derket. Ev karekî cidî ye. Ez memûrê dewletê me li vê derê karekî cidî dikim. Binêre ez jî êdî cidî dîn dibim ha. Tu dîn bûyî? Na dîn nebûm. Ha ji bo ku tu dîn bûyî milyarekî ji bo wî ceza. Ya xêr e vê care te kêm nivisand he? Erê wele me çima milyarek nivîsand? Ji bo ku min kêm ceza ji te re nivîsand ez ê vê carê sê milyar jî ceza ji bo kêmdayînê binivîsim. Ji bo ku te kêm ceza nivisand dîsa ser de tê ceza ji min re bibirî. Erê erê wisa. Ê birê min tu jî binêre. Here ji xwe re bixebite, pereya qezenc bike, here cezayê xwe bide. Birayê min ev dewlet me hemiya difikire. Anha tu ê pere bidî dewletê, dewletê jî me hemiya binêre birayê min. Na ez nadim. Wah! Tu naxwazî vê cezayê bidî ne? Ji ber pirsgirêkên teknîkî derket. Hew, ji bo ku tu naxwazî van cezayan bidî, ji bo wî jî ji te re pênc milyar, na çar milyar ceza dinivîsim. Ji bo nedayîna ceza jî ceza heye. Erê, heta ez du milyar dîsa ceza ji te re dinivîsim. Gelo ev ji bo çi bû? Ma ev du saete tu memûrê dewletê li vê derê egle dikî. Tiliyê min westiyan. Eva tiliyana tiliyê dewletê ne. Tu nikarî tiliyê dewletê biwestînî. Binir, tiliyê min westiyan. Du milyon jî ji bo wî. Ji ber westandinê dîsa tu ceza ji min dibirî. Belê. Binivîsîne. Deh binivîsîne deh. Bike deh milyar. Wala hemwelatî bi xwe însiyatîfa xwe dixwaze deh milyar binivîse. Ez ê ji te re deh milyar binivîsim. Bike 20. Hemwelatî 20. Ê hemwelatî dixwaze 20 milyar ceza, ez ê re 20 milyar ceza dinivîsim. 40 40 40 40 bike 40. Elo. 50. Birayê min tu baş î? Elo heşê te serê te ye? Bike sed. Sed? Erê erê bike sed. Hela hela. Poskolojiya wî xerab bû wele. Wele divê ez alîkariya te bikim birayê min ka were. Ya em dewlet her tim alîkariya gelê xwe dikin birayê min. Ka were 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 were. Ha were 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 cem birayê xwe. Oho ka were were destê xwe bide. Eva işlik eva gomlek eva were. Ah destê xwe tê de bixê. Aferîn ji te re. Dewleta me gomlek da min. Şiken. Aferîn. Sibê eyd ez ê sibê li xwe kim. Erê erê ez ê sibê ji te re tiştê xweşik bisînim tu qet meraq xwe neke. Tamam tamam. Aha. Ha bû baca çi xweşî li min hat newsa. Aferîn aferîn. Alo. Alo. Min got ew der nexweşxaneya dîna ye gelo? Belê merheba merheba. Ya wela em li vê ser vê cada mezin in li vê derê ciwanekî belengaz heye. Poskolojiya wî xerab bûye. Ez bawerim ji ber pandemiyê ye. Belê belê. Ji ber pandemiyê poskolojiya wî xerab bûye. Em jî dixwazin alîkariya wê ciwanê bikin. Gune ye. Em ê bibin razî ne nexweşxanê. Eh belê. 5000? Bibore, tu hejmara bavê xwe dikarî bêjî divê 5000 bidin piştre em razî nin. Bavê min hejmara nake. Belê belê psikolojiya wî ne baş e. Ez ê niha malbata wî bigerim bila 5000 razî nin hesaba we. Ser çavê min. Em wek memûrên dewletê her tim alîkariya gelê xwe difikirin. Ser çavê min, ser serê min. Abê Ez ê sibê werim a eydaniya te. Erê bavê me, erê niha erebeyê were te bibe te bibe ciyê lîstokê te ji xwe re were lîstoka bilîzî te. Werê werê werê. Rûnê. Erê rûnê heta ku hat. Wê kengî bê gelo? Ê niha were. Niha wê skêçek bi navê Xebereşk werê. Mijara wê çi ye? Televîzyonek me heye, nûçeya pêşkeş dikin. Hûn dizanin muhabîr jî li gund û bajaran digerin. Vê carê muhabîrekî wan heye, her carê li bajarekî ye. Ka em binêrin mijarê wan çi ye, çi digirin dest, çi diqewime em bala xwe bidinê. Belê hûn û Xebereşk. Dema xweş. Dem baş saet xweş gelî temaşewanên ezîz, em jî îro pê ve bi bernameyeke nû di televîzyona Hinek Henekê de bernameya Xebereşk em ê li pêşberî we bin. Belê, wek hûn jî zanin li welatê me gelek bûyerên ecêb diqewimin. Ka em binêrin îro li welatê me çi qewimîne û çi neqewimîne. Belê, aniha em berê xwe didine Mêrdînê. Mêrdîna şewitî, li wê derê bûyereke ecêb qewimiye. Muavên, muavênên otobêsa serî rakirine. Diçin grevê. Gelo muavîn çima diçin grevê? Belê, ma muhabîra me birêz Şevîn li wê derê. Birêz Şevîn dengê min tê te gelo? Birêz Şevîn? Belê, em binêrin ka muavînê wê derê çima derketine grevê tu dikarî bi me re parve bikî Şevîn? Şevîn? Belê birêz Mehyedîn ez te dibihîzim, ez Şevîn pirxeber nemînim bêxeber. Geh li vir, geh li wir ez im dikim guregur. Temaşevanên hêja em îro li Mêrdînê ne. Wekî hûn dibînin muavênê Merdînê hemî ketine grevê. Gelo hûn çima ketine grevê? Bimre topkek, bimre topkek, bimre topkek. Em ji vê miletê me ya wexta ku li otobêsê siwar dibin em bû bi ev re carekî de diguherin, dibin wek zombiyan. Û deqayek em dest pê dike. Muevîn av, muevîn av, muevîn av. Ya wexta ku av dikeve nava plastîkê dibe zêr. Di vê qey vana mehekê li çolê mane yaw. Erê, gava lê topkek topkek. Gava li otobûsa siwar dibin mîna hêsîra serê xwe dikin nav sandiqa topkekan. Ya tu dibêjî qey, tu dibê qey topkeka nexwin ew ê bimirin. Ev zilamê qerese qerese. Gava ku li otobêsê siwar dim tu dibê qey dibim mîna zarokan. Kekê hala topkek, kekê hala top, topkek û xwe zirqurt û di qirka we de bimîne. Hele topkekî çe quriş e. Em bêjin topkek bi çiqas pere dike. Wîî! Bimre topkek, bimre topkek. Tu dibêjî qey xela rabûye heke topkeka nexwe wê ji birçîna bimirin. Wekî din jî ev mesela qoltix. Yaw her kes dibêje ê min li keleka camê be. Çima? Ê ku li korîdorê be li cihê xwe disekine. Naçe cihekî benda aqûbeta xwe ye. Bimre topker bimre. Ya êdî em fitix kirin vana. Ez rojê sed tilix penêr bar dikim û datînim. Ma ciyê ku hûn dijî qey penêr wê derê tune ye. Ma ne tenê penêr. Bastêx dibin, gûza dibin, nanê tenûrê bi torba tijî dikin. Êdî em xwarin heriyê dibin heriyê. Ez dibêjim apo ev herî ji bo çi ye? Divê heriya welatê min e ez dibim ji xwe re di balkona xwe de kulîlka datînim. Madem tu ji welatê xwe ewqas hez dikî, were li ser welatê xwe bijî, li ser xaka xwe bijî. Ya bes e êdî, ji bo Xwedê bes e ez ê êdî dev ji vî karî berdim. Wî! Bimre, penê, bimre, herî. Were xwişka were were. Ev meselekî heye pir girîng e. Wexta ku nîvê şevê dibe, ronahî tê girtin, hemû rêwî bi hev re ewsa dizivirin. Eyba mirov bêjî, mirov ji bêhna nikare di otobusê de bisekine. Hîî, bimre topkek, bimre topkek. Bimre topkek. Belê temaşevanên hêja we jî dît ku muavînên Mêrdînê hemûyê di grevê de ne. Ka em li rojê pêş de bibînin ku encam çawa be. Şevîn pir xeber Mêrdîna şewitî. Bel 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 bel. Wek temaşevanên ezîz we jî dît bi rastî jî li Mêrdînê muavînên me berxwedanekî bêhempa didin. Ez hêvî dikim êdî dema ku hemwelatiyên me di otobêza siwar bin wê du caran bifikirin top an Çoqo Prens an jî av. Belê, temaşevanên ezîz roj tune ku li welatê me bûyerên ecêb neqewimin. Em aniha berê xwe dina Diyarbekira şewitî li wê derê li ba Ulu Camiyê du heft zilam hene. Gelo ev her du zilam ji bo çi ber camiyê sekînîne û di navbera xwe de diaxivin? Belê, birêz Şevîn, muhabîra me Şevîn li wê derê ye. Birêz Şevîn dengê min tê te gelo? Birêz Şevîn tu dikarî ragihînî gelo ew her du zilam qala çi dikin? Belê birêz Mihyedîn ez te dibîzim. Ez şevîm pir xeber, nemînim bê xeber, geh li wir, geh li vir, ez im dikim gure gur. Belê temaşevanên hêja, wekî hûn dibînin em ana li Amedê li ber derî Ulu Camiyê ne û kalên li cem min biryar dane ku êdî behsa bêbextiya kur, keç û nebiyê xwe nekin. Gelo çima biryarek wisa dane? Gelo we çima biryarek wisa da? Ya va em çi bikin? Em sibha Xwedê ve heyanî êvarê em tên devê vê mizgeftê, em li benda bangdana malan e ku em hin meja xwe bikin. Lê belê em çi bikin? Di wê navberê de em hinek ji xwe re sohbet dikin. Qala kurê xwe, neviyê xwe, nevî çîçirkê xwe em dikin. Lê hewqa bêxîret in, bêbext in êdî me biryar daye ku em qet behsa wan nekin. Ya ji bo Xwedê qirika me ziwa bû êdî em nikarin tiştekî vebêjin. Ji bo ku temaşevanên me baş fam bikin, hûn dikarin behsa vê biryarê bikin. Ya mînak ez ji te re ez bêjim ew kurê min hebû tu nas dikê ne? Ya ji bo Xwedê min rabû hinge barê heft qantira min şiyande meytebê ji meytebê çû zanîngehê ji zanîngehê bû mamoste û rojekî jî pişta xwe da min lê de çû. Ya nego ka bavê min tî ye, birçî ye, tazî ye. Ya hema bêhna wî teng bibe ez ê herim wî rojekî bigerînim. Tew nebê meriv bavê xwe ma meriv nabê. Li xwaringehê kebabekî nadiye te. Navê wî Nezîr bû ne wisa? Na, ew qewadê Nezîr ji xwe derdê wî tiştekî din e. Yew min nexwar min xist devê wî de. Min xwe nekir min wî kir. Lê ew ê jî rojekê mektebe xilas kir û lê da çû. Ne telefonek, ne pirsek, ne pirsyarek. Dev ji wan berda wa hez kal çaqe di meraqa ji wan veke. Lê tu bû neviyê min Hesû çi dibêjî? Hesûê piçûk? Erê ew ê ew ê tifalek. Wellehî ew ya ber neviyê te ber neviyê te heye. Yanî neviyê te melyaket e ber wî. Erê wellehî billehî her rû tê bê kal û Bo pîro ez hatim tî me birçî me wele îhtiyaca min pere heye ez jî nikarim bêdiliyê wî bikim ez ber xwe de dikevim ez dibêjim bila mehtel nebe wellehî billehî ez diçim bonqê perê xwe dikêşim Ez wê pere hemiya dêxim berûka wî de. Meaşê xwe. Meaşê xwe. A dem ser û derbas dibe piştîngî ez dêwîsim. Evê olçex olê olçex. Serê sibê hetanî êvar dikeve qumarxaneyê. Qumarê dike. Îcar ser ji de ereqê vedixwe. Hewdila. Nebêje. Lê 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 lê. Me zarê vî zemanî wan e. Lê zarê vî zemanî zarê vî zemanî wisa ne. Bê xîret in bê xîret. Hewdila. Qîza Sosina qîza Almas tê tê bîra te. Erê erê xweş tê bîra min. Xêr e çi bûye? Evdila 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 ma deh neke. Em gunê xelkê nekin stûyê xwe Evdila. Ka bêje ji bo Xwedê. Evdila ma viya xwezginî wî nehatibûn. Belê. A qelenê wî nebirîbûn. Erê. A Cihêza wî jî hazir kiribûn. Her sibê hat du siba wê veguhestiban ew jî wê heriba çûba ser qismetê xwe. Ewa alçak olê alçak destgirtî wê ê destê wê digire û direvîne diçe. Ê temam alçak însan teviya revan. Ê pekî bêva te çima qebûl kir lê. Bi hemî bêbext in. Belê temaşevanê hêja û jî dibînin ku kalên li ber derê Ulu Camiyê biryar dane ku êdî behsa bêbextiya kur, keç û nebiyê xwe nekin. Lê bi qasê çûyîna cenetê zor xuya dike. Şevîn pir xeber Amed. Belê Şevîn gelek spas dikim. Wellahî hê jî dilê me dişewite. Hê jî dilê me dişewite ji ber van zilaman. Çi tê serê mirovan? Gelî temaşevanên ezîz hûn jî bêjin derdê me giran e ha. Belê temaşevanên hêja aniha nûçeyekî nû ketiye destê me bi wê re parve bikin. Em berê xwe dine Batmanê. Batmanê çi bûye gelo? Batmanê lawikek heye ciwanek. Ciwanek diya xwe daye mehkemê. Gelo ev ciwan diya xwe çima daye mehkemê? Belê, şevên em li te guhdar ez barim tu derbasê Batmanê bûy. Li wê derê Batmana şewitî, li wê derê ciwanek heye û dibêje diya xwe daye mehkemê. Gelo çima diya xwe daye mehkemê? Şevîn. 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 Belê birêz Muhyedîn ez te dibihîzim. Ez Şevîn pirxeber, nemînim bêxeber, geh li wir, geh li vir, Ez im dikim gure gur. Berê temaşevanên hêja em îro li gundekî Batmanê ne. Zilamekî diya xwe daye mehkemê. Birêz biborin navê we çi bû? Cemal e. Birêz Cemal te çima diya xwe da mehkemê? Ji ber nifir e. Nifir? A. Wexta ez hatim dinyayê ji min re got xwezî tu tune bayê. Ez hinekî mezin bû bi çalepka çûm ji min re got bira bal nigê te bikevê tu carekî nê ranebû ser niga. Ez rabûm ser niga ji min re got top bira li nigê te bikevê tu çima rûnanê. Ez rûniştim îcar jî got xwezî tu îşala carekî nê ranebî ser niga. Rojekî hêrs bû ji min re got bira nan siwarî bî tu jî peya bî. Min got dayê yadê wilo neştaxile ez ê ji nêza mirim. Ji min re got bira sukra te bişkê. Çakûş devê te bikevê, moza sor devê te vedê û ewlo ewlo dev û bêvila te wilo biwere min. Gelo ji malbatê kesek tune ku tiştekî bêje? A a hebû, bavê min rojekê jê re got, jinê wisa nebêje, kurik guneh e. Ji bavê min re got, bira devê te here pey guhê te. Tu nebêje pir cihê xwe girt. Devê bavê min çû pey guhê wî. Eyn bû mîna devê hespa. Îca bavê min di kolanê de dimeşiya, ev zarokê biçûk heye. Mîna henek henekê biçûk dikirin, ev şekrê çay dirêjî devê bavê min dikirin. Li pirê wê derdiketin gelo? Erê erê ma min got çê bavê min bû hesp. Lê hew nifirek derneket, ez ana li hêviya wî me. Kîjan e gelo? Bayê başûr li kezeba te bikeve. Cemal! Aha dîsa hat. Cemal, kuro ez xwe li bi serê te bikim, kuro ez te bin erd bikim, kuro hay mal xirab o, înşallah tu derya bi av de bifetisî, înşallah tu bibi şîva mişkan û mirîşkan, hay mal xirab o, ma miro diya xwe dide mehkemê he, ez ê postê te bidim destê te, kuro nereve, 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 Xwişkê! Kurê saba. Xwişkê, xwişkê bireve dor hat te. Wela keça min em bêjin kurê min cahil e tiştek nizane lê tu lê hay keça min înşallah xwedê te bê min rast bihêle xwedê xwedê înşallah bejna te kurt bibe înşallah devê te xwar bibe înşallah tu hema wisa çewt çewt bimeşî. Birêz Miheyê Mihyedîn, Birêz Mihyedîn divê ez xwe xilas bikim, şevîn pir xeber. Fatma. Belê temaşevanên ezîz wek hûn jî dibînin Muhabirên me di rewş û mercên çawa dijwar de nûçe çê. Hela Mihyedîn înşallah hewt ecêbê mezin bila bê serê te. Înşallah porê te biweşe. Înşallah kes qanala te temaşe neke reytingê te bikeve. Înşallah qanala te bê girtin. Dê here. Temaşevanên ezîz, temaşevanên ezîz qarşê zarê xelqê nebin û me bişopînin. Belê em car din hatin skêça dawiyê. Skêça me ya dawiyê ji xweberî ye. Navê ji xweberiya me DVD ye. Niha ez ji bo DVDyê dixwazim gazî du kesa bikim. Ji ber ku DVD bi du kesa tê lîstin. Belê bila vê carê Apo were û bila Ferhat were. Were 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 were. Piçek bi lez, piçek bi lez. Hûn xêr hatin. Spas. Xêrê de be, spas. Hûn ji bo jixweberiyê li vir in, herhalde hûn dizanin. Erê erê em baş dizanin. Tenê jixweberiya me DVD ye, wî bizanibin. Hûn pîvanê wê dizanin. Erê. Lê dixwazim ji temaşevanan re jî bêjim pîvanê wê. Niha qumandayek di destê min de ye. Gava ku min got pêş te wê pêş te herin, min got paş te wê paş te herin, min got rawestin ew ê binsekirin, min got slow motion hûn ê giranî herin. Pîvanê me ev in. Lê ji bo ku ji xwe beriya me biherikê divê em ji xwe re ciyê şixulekê ava bikin. Bila ev der çi bê û hûn çi karê dikin em wî diyar bikin. Bila ez ustayê dîwaran bim. Ustayê dîwara, hosta. Û ez jî ez xaniya û apartmana ez boyax dikim. Ma nayê bîra te ew 43 qet me boyax dikirin ya. Wala şûkê derê ya. Kuro ew li wê derê bêle emana tiştekî nû ava dikin. Yanê tu dibêjî ez ê dîwar deynim bila ew jî li dû te boya bike. Erê. Na na tiştek wisa nabe. Dibê hûn her ku karekî bikin ji bo ku têkiliyek di nava we de hebe. Ji ber wê yekê ez dibêjim bila nexweşxaneyek bê, zanî? Nexweşxaneyek. Bila apo cerrahekî navdar bê û tu jî asîstanekî li ber destê wî û hûn dikevin em bêjin dikevin emeliyetekî. Dibe. Dibe, dibe. Ya doktor, doktorek, asîstanek û di emeliyetê de ne. Baş. Dikeve eşê we? Heke nakeve em biguherînin. Na, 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 tamam. Ê tamam wê gavê. Niha me pîvan got ji xwe, heke û amade be em dest pê dikin. Erê em amade ne. Tamam wê gavê ez xwe didime alî. Yek, di, do, si, sê, dest pê pêşta. Birêz Cerrah, nexweşê me amade ye. Ka bîne nexweşê me. Paşta. Nexweşê me amade ye. Birêz Cerrah, nexweşê me amade ye. Ka bîne. Pêşta. Pêş vir ve. Bîne. Bêne bê. Meqes. Kerem ke. Neşter. Kerem ke. Paşta. Neşter. Meqes. Nexweşê me bibe. Pêşta. Kerem ke. Çi ye te? Neşter e kuro neşter. He, meqes. Ha meqesê jî te re. Bisene, piyê wî bigire. Xwe nava Ez dest û piyê wê bigire. Eh. Paşta. Bisekine. Ji te re neşter. Meqes. Meqes. Pêşta. Piyê wî bîne. Ji te re meqes. Kuro piyê wî na serê wî bîne serê wî. Sekine sekine carê. Ha. Ha me anî danî ber te. Meqes. Bîne. Neşter. Bîne. A. Hê bise. Meqes. Ha ji te re meqes. Neşter. Ha ji te re neşter. Piyê wî bigire. Ez dest û piyê wê bigire. Bigire. Me girt. Kuro bise. Paşta. Dest û piyê wî te girt. Meqes. Neşter. Kuro vir de bîne kuro. Kuro piyê wî bigire. He. Pêşta. He. Bîne. Ha meqes. Kuro ev çi nexweş e gidî ka bisa ji bo xwe di helgî me birî anî serê wî leqo. Bê bigire. Piyê wî bigire. Dest û piyê wî bigire. Bisa neşterê tavêjmê. Paşta. Ez neşterê davêjmî. Bisegre neşterê davêjmî. He, ştere meqes. Ha ştere neşter. Piyê wê bigre. Min girt. Kêşe Pêşta, pêşta. Bêne, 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 bêne. Ha, lê de bisekinêne. Ya piyê wî negire, girê de. Tamam ez ê girê de. Piyê wî girê de. Ew mala vî xirab we gidî ev çi ji vî hatiye? Paşta. Ha mala vî xirab we gidî ev ev çi ji vî hatiye? Piyê wî girê de. Dest û piyê wî girê de. Erê. Pêşta lez, pêşta lez. Ha pê. Zû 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 zû. Zû bîne. Meqes. Ha meqes. Neşter. Ha neşter. Bê bigirim piyê wî. Dest û piyê wî bigire. Ew mala vî xirab we gidî ev çi bûye hatiye ew apantîza wê hev qasî riziyaye. Kamsa ez bigirim. Te girt. Paşta bilez. Ray mal xirab ev çi bûye paş û pêşî wê hev de rizîne ya. Raje meqesî, raje meqesî, raje neşterê jî bibe, bibe. Pêşta. Bîne, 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 bîne. Reza xwe bike. Bambu. Ha. Derzî. Tenduriyot. Ha ji te re tenduriyot. Derzî. Ta pê ve bike, ta ta pê ve bike. Ta pê ve kir. He, kar dem. Kurban tu jê qey weke divê ciwana mo bidirû. Zêde bi replîka nekevî. Pêşta. Ka dersê bide min. Kuro tayê pê veke, tayê pê veke. Tenduriyo tu bide min. Lêger. Kuro tu dibêjî ev ne nexweş e mal xirabî ye û çi pê hat? Kuro zêde replîka navêje. Erê erê. Pêşta. Bine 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 bine. De. Eva midûriyot de tî hinek tenduriyot lê bide û spehî bang bike û bişêne bila here oda xwe. Paşta slow motion. Tu jî baş bipêçe. Tenduriyot ez bîr kir. Tenduriyot lê bike, ji bîr neke û xwe bide paş. Pêşta bilez. Heh. Te girt? Min girt. Heh, tamam. Kêra dawî maye. Kuro ev ev benik e. Kuro meqesê bide min. Paş te re meqes. Pêşta pêşta. De bibe. Çixaret pêşî ya min got pêşta. Çi ye? Pêş dayîna. Nexweşî te pêş dayîn. Ha, ev yekî dî ye? Erê. Çi kula wî ye? Emeliyat xilas bû ya biçe. Ya ez zik û piş bûm ya hûn ne paş da diçû we peyvê xwe bi kar danî ne hûn pêş da dihatin we bi kar danî. Wellahî Xwedê me paşî û pêşî xwe winda kiribû. Ez dibêjim xweş bû ha. Wele ji bo min têr xweş bû. Yanî ez îro hetanî îro ew qas nekeniyim ez bêşim ji we. Te sor bû. Lê bes min beriya wê gotibûm deman pişt polîsê. Min gotibû zêde replîka neavêje. Ê herê ew çi bû gava te emeliyetê dirû çi bû te mirov got qey tu hela tu torbê kayê tu didirû tu nizam çi dikî. Torbê ev ê kayê hene. Bijî ji we re bijî saeta we xweş bê. Belê em vê hefteyê jî hatin dawiya bernameyê Hinek Henek. Hetanî hefteyeke din bimînin xweşiyê de dem baş were. Hem li gund û bajarana ew dîwana henekane Hem li gund û bajarana.